Piştî aşkerabûna rastiya tometên pênc sizadayên Badînan, kesûkarên wan pîvî bûn dadgeha pêdaçûnê serbexweya xwe biselmînît û kurên wan bizivirine mal û cejna Remezanê pêkve derbas kin. Lê parta desthilatdar amadenîne ji înata xwe bête xwar û dest siyaseta xweferzkirin û tapeserkirin û birsîkirinê berdet. Di rojanên cejnê de malên her pênc sizadayên Badînan ji bexteweriyê di vala ne. Ka çawa desthilatdar ji wijdanê di vala ne. Eve cejn hat û biçîkin û du xêzanê teyn û pênc şeş keçê teyn û kurekê heye yanî eger bab nav da nebit yanî gelek yanî ya nexweşe bû biçîka bû xêzanê hemî bi te barekî giran ser milê hemî ya bes bo çi bikin çi çi pê çê nabit. Eve ne tometbar in eslen ca dê bên evana da qunsolxana peqînin. Vêga bê dibêjin eve sîxurê qunsolxana baş ama çi dibit ê çi xwe tiştekî ve peqînin cara dî bêjit la eve çûn destkar yanî sîxurê bo tên yanî bibine hevalê wan û çend para jê ve da çawa çi tişt be destî nîne û wekî dî jî me hêviyê bîn vê cejê bine nav kes û karê xwe de belê pa hevekî diyar bê her wekî xwe hêla hukmê wan. Her pênc sizadayên Badînan bûyne simbola xweragirî û azadiyê li seranserî cîhanê. Şêrwanek ku babê wî bi hesreta dîrkeftina wî giyanê xwe ji dest day. Meleşivanek ku xudan du hevjîn û mûçê wî hatiye ragirtin. Harîwanek ku bi niyaz bû jiyana hevjîniyê pêk bînît. Guhdarek ku kurê biçîk û xweştiviyê deyk û baban bû. Eyazek jî ku pîredaykek pişt xwe hêlay. Cejna her pênc malbata pîroz dikim û bi taybetî her pênc zîndaniya. Bi rastî jî ev rûke cejn sinet e, me sineta pêxemberiya bi cih îna bes wekî dî çi cejn nîne li nik me bi rastî jî û em gelek dilgiran in bo wê qerara Mehkema Temîzî jî hatî. Mixabinî ve rastî biryareka neadîlane li ser ve hatiye sepandin bê hîç balgeyek. Mixabinî ve ev rûke cejn e ku di nav me de amade nînin. Bi rastî jî cihê daxê ye ku ev rûke em li welatekî dijîn ku yanî dengê azad zîndankirî bit her dem. Em her pîvî bûyn ku dê zivir neve bû cejnê û dê êne azad kirin. Çimkî ev keset bê guneh in. Keysa wan gelek mezin lê hatiye û em spasiya her kesekî dikin yê xwe lê kiriye xudan. Û em daxwazê ji serokê hikmetê dikin ku bi cidî keysa van ragîra wê di badînan bi cidî wergirit. Û ev kese bêne azadkirin çimkî bê guneh in. Û heta nûke yanî bo me gelek ku seyr e ku boçî nahêlin em van kesa bînîn. Elhamdulillah em ji derheqa zaroka derdikevîn bes we her bê bo geleka nexweş e. Bo zaroka, bo me û bo mal û bargiraniyeka zêde ketiye ser milê me her du mala. Cejn xweşî û bextewerî ye. Lê malên her pênc sizadayên Badînan ji dîrkeftina kurên xwe dixemgînin. Li jêr sîbera du partên desthilatdar jî çîrokên xemnak û trajîdî tijî vî welatî ne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peya, Dihuk.